Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di ayetê beriya vê de ji ayeta yekê heta ya çara Rabbê Alemê behsa wesf û ehlaqê Pêxemberê me aleyhî selatu wesselam kir û got çiqas xwedî ehlaqkî mezin e behsa wê kir. Bi vî şeklî pêxemberê xwe heband û ev însanekî ewqas xwedî ehlaqkî mezin û bilind e. Di van ayetê ku vêga ew ê werin jî, Rabbê Alemê berê xwe da van însanê bêbawer, van însanê kafir ku wiha tadeyî dane pêxemberê me aleyhî selatu wesselam. Rabbê Alemê wan tehdîd kir. Û ji wan re got, Werin, hûn jî vê riya hay heq qebûl bikin, dev ji van rê batil berdin û Rebbê Alemê wiha got, Esteizu billah. Fesetubsiru we yubsirun. Di nêz de tê jî tê bibînî ew jî ew ê bibînin. Îdî di vir de Malûm e di serê ayetê de ev fesetubsiru, sîn û sewfe di zimanê erebî de di heb herfê ku ji bo nêzîkatiya zeman bidine fêmkirin tên. Îdî sîn ji sewfê hê jî nêzîktir e, yanî zemanekî nêz de. Îdî di vir de malûm e gotine gelo zemanekî nêz de ev ê bibînin evan însanê bêbawer ku ev te'deyî anîne serê pêxemberê me aleyhî selatû wesselam. Îdî ev dîtina wan gelo ew ê li dinyayê bibe yan li axretê ew ê bibe. Îca hinek alima gotine Gotine ew ê li dinyayê ew ê bibînin. Evan însanê han ew ê li dinyayê ew ê bibînin ku em bêjin însanê ku neyartiya Xweda û pêxemberê wî aleyhîsselam bikin ew ê çi were serê wan û hinek alimê dî jî gotine, gotine na mexsed divê ji vê yanî ew ê li axretê bibînin. Di vê xisûsê de Îbn Ebbas jî Xweda jê razî be, gotiye ew roja ku heq ji batil hate veqetandin ha wê rojê hûn ê bizanbin gotiye Îbn Ebbas Xweda jê razî be. Êdî dîsa fesetubsiru ve yubsirun ew sîna di serê wê de û sewfe jî te dît mesela sûrê Elhakumut Tekasûrê de dibêje ya Rebbê Alemê Kella sewfe te'lemûn, sewfe te'lemûn, seyesla narin. Ev sîn û sewfe hem bi mana tekîdê tê, manayê bi qewet dike û mana tehdîdê ye jî. Rebbê Alemê bi vî şeklî wanekê tehdîd dike. Îdî bi vê ayeta hanekê Rebbê Alemê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam û însanê ku îman pê anîne, însanê bawermend wan îtmînan dike. Em bêjin teselliyê dewanekê û ewan însanê kafir jî wan tehdîd dike. Îdî fesetubsiru ve yubsirun bi eyyîkumul meftûn ka kî ji we dîn e? Ev di vir de meftûn malûm e di gelek meala de, tefsîra de bi dînîtî hatiye tefsîrkirin, manekirin. Di malûm e meftûn ji eslê wê ji fitnê tê. Yanî tê mana dînîtiyê jî lê belê mane de dî jî tê. Ev kelîma meftûnî. Mesela ewan însanê ku ji te re bêjim hevaltiya şeytan dikirin ji wan re jî gotine meftûn. Êdî malûm e ayeta beriya vê jî te dît Rebbê Alemê dîsa behsa mecnûn kir, meftûn dîsa di vir de hat. Êdî ev her du kelîmê han jî bi mana dînîtiyê hatine manekirin. Lê belê rast e bi vê maneyê jî tên, Malûm e di ilmê tefsîrê de. Wucûh û nezaîr heye ev navê ilmekî ye. Ev wucûh mana ku kelîmek kelîmek were çend mana. Tê wê manê. Tê di her zimanî de hene. Di tirkî de, di kurdî de, di va zimanê dî de tu bêje kelîmeyek tê çend mana. Îdî ev mecnûn jî mesela tê dî mana dînîtî, ev meftûn jî ew mane jê re hate dayîn. Îdî malûm e ev dînîtî malûm e mecnûn tê me got tê mana dîn dînbûnê. Lê belê ji xeynî vê jî Mecnûn êgo cinoyî bûye. Mesela em bêjin cin lêxistiye ji bi ilmê cinê ve cina ve meşxûl dibe. Malûm e kelîma cinê, cin mana nixumandin e. Yanî dema ku însan nebîne ji ber çav were û unda bibe. Mesela cennet jî ji vê ji vê kelîmê tê. Cennet. Tên malûm e ji ber ku em bêjin dar erdê dinuxmînin jê re jî tê gotin cennet. Te dît dûrî huzûra we ew zaroka di zikê diya xwe de jê jê re tê gotin cenîn ew jî ji cennê tê. Çunkî ew em bêjin ew jî nayê xuyakirin. Te dît malûm e dibêjin falan kesê ya cennet derbas kir. Ew cennet jî mana ku em bêjin aqilê wî nakê nixumandiye. Ji ber vê jê gotin cennet. Îdî malûm e cin ew tiştê ku nayê xuyakirin. Îdî ev dînîtî meftûn jî me gote bi wê manê tê kirin. Malûm e meftûn hem tê mana em bêjin fitnê yanî mana em bêjin îmtîhanê û mana em bêjin yanî şewitandinê. Tê malûm e Dema ku zêr ji binê erdê tê derxistin, zêr malûm e weke weke komerê reş e em bêjin, kevir e. Îca di nava agir de tê tê şewitandin heta ku ew xweşikayiya zêr derdikeve meydanê. Ji cihê tê gotin fîtne, ev fîtne fetan ji wê ji wê manê tê. Ev jî yanî ji ber ku yanî îmtîhana însana jî Em bêjin weke wî şewitandina agir çawa jê re em bêjin ew ke zehmet e, ji bo însana jî ji ber ku wisa zehmetî heye jê re jî gotine fîtne. Îdî ev meftûn jî tê mana dînîtiyê jî tê îstîmalkirin. Hem mecnûn hem meftûn. Ev ji pêxemberê me aleyhîselatu weselam van însan ev îthamê han li pêxemberê me aleyhîselatu weselam dikirin. Îdî malûm e Di vê mijarê de gelê temaşevan nehêja çima evan însana xisûsen vê kelîma hanekê ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re îstîmal kirin û Rebbê alemê jî misoger em bêjin vê vê gotina wanekê red dike. Dibêje, Asla û qet'a haşa pêxemberê min dînîtî li dor wî tune ye. Îdî ev kelîma mecnûn jî mes tê îstîmalkirin. Weke tê zanîn mesela ji bo dînîtiya eqil ku însan em bêjin cilê xwe biqetîne û zirarê bide însana kelîme dî di erebî de hene têne îstîmalkirin. Mesela yek vênakê el-hewes. Ev el-hewes di qamûsê de derbas dibe, dibe terefun minel cunûnî we xîffetul eql. Ev nake jî ji sivikayiya eql. Ev nake jî qismek qismê cin dînîtiyê. Ew hal însanek em bêjin zirarê bidine însana. Lê belê di vir de muşrikê Mekkê jî zanîbûn. Her kesekî jî zanîbû ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam haşa ne însanekî dîn bû. Yanî em bêjin serê însana bişkîne, malê wa ew bike û xeberdana wisa em bêjin ne di rê de bêje. Evan însana tevveka şarezayiya Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, emniyeta wî nakê, qenciya wî nakê, em bêjin mezantiya ehlaqê wî nakê qebûl kiribûn û van însana bi xwe em bêjin ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam digotin Muhammedul Emîn yanî Muhammedê go emîn e, rast e. Ê baş e çima ev mecnûn ji kur hat? Gelê temaşevan hêja di ereba de malûm e însanê ku em bêjin tê gotina mecnûn ji war e. Ji bo meqsedeke dî ji wan re digotine mecnûn. Çima? Li cem ereba sê qisim însan hebûn, şair û kahîn û erraf. Ev şair malûm tê zanîn ewan însanê ku em bêjin xeberdanina xweş dibêjin em ê şi'ra dinivîsin ji wan digon şair. Lê belê kahîn û erraf evanekê ku ji cinna xebera em bêjin distîn. Mecnûn jî ji ji vê ji vî qismê yanî ji van re tê gotin mecnûn. Ewan însanê ku ji cinna xebera distîn. Îca ev însanê han malûm e li cem ereba piştî mezinê eşîra herî qedrê mezin û qîmet bi qîmet û bilind ji van însan re bû. Însan qedrê wan digirtin lê belê qedirdayîneke bi tirs. Yanî weke bêjî yanî ev însanê han jê bitirsin. Ev însanan jê bitirsin. Çima jî digotin ev însanê han yanî van tiştê malûm e van însanê ha digotin digotin yanî ev van însanê xeber xeberê ji xeybê tênin û ez ji te re bêjim yanî wisa ji wa bitirsin vî şeklî yana ev însanê ha çawa xeybê dizanin. Ji însan got ew ê wisa be wisa be wiha be îdî însan ji wanekê ditirsiyan. Îdî ji ber ku Qedr û qîmetê van însana li cem însana hebû, gelek însan dixwestin ku ew jî wiha bibin. Îdî li nêzîkê Mekkehê wadiyek hebû, newalek hebû, jê re gotin Newala Cinna. Îdî diçûn li wê dirê qederekî diman hinek însan, Piştî ku dihatin xwe ro diguherandin. Diguherin em weke keennehu em li wê dirê em cinara me xeber daye û xeberê xeybê ji me re hatine û wilo xwe bi şeklekê dî dane nîşandayî. Tê carna hinek însanê me jî hene me'el esef Xweda me jî wa jî hîdayet bike. Tu malûm e ji berê ve şêxê me, alimê me, Însanê bi qîmet û bilind hebûn rê nîşanê însana didan. Îdî malûm evan însanê hem bi ilmê xwe, bi zanebûna xwe, bi teqwa xwe rêya însana nîşanê wan kê didan. Lê belê di pey de îdî malûm e her kesî xwe xwe li vê wekê xwe xwe li vê rêyê girê da. Însan ne ku wisa çû em bêjin wa jî em bêjin xwe wisa ji ber çavê însana qederekê winda dibûn, digot ke ennew em çûne cînek ciyekî û û ew hal ji me re peyda bûye em bûne şêx yaxud em bûne tiştekî dî falan. Îdî malûm e evan însana navê wan alim û şêx û qenc û zanayê mezin jî me'el esef xira kirin. Ez li avêka li Ewropayê bi xwe jî carna em çûne cîna Înan bike baweriya we ji we be. Hinek însana ez dibînim Xwedê me jî wa jî hîdayet bike. Yanî nikarin di kelîma bîne ber hevdu. Tu we bihisînin Fatîha wanekê ne dirust e. Û koma însana dana pey xwe wanekê li pey xwe pey xwe diherikîn. Yanî yanî tiştekî zehf wisa balkêş e. Însan ber van însana dikeve. Ewan însanê wiha saf û em bêjin qenc Yanî wan dixapînin haşa. Û tu nikarî ware tiştekî jî bêjî. Tu bêjî wela ev însan e sextekar e ew ê ew ê ew ê fitne derkeve. Tu nikarî vê jî bêjî. Bi şekilî însan dixapînin. Xwedê wa hîdayet bike înşallah em bêjine çi yanî. Îdî evan şair û kahin û errafa bi vî şekilî yanî însan li pey xwe dibirin. Îdî piştî ku pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Jê re wehy hat, bû pêxember. Wî jî wisa xeberdan negot heta wê wî zemanî ku hîç nekiribû. Xeberdana wilo ew kirin wisa yaw ev însan ya heta do em bêjin yetîmê Abdullah bû, şivanê pez bû, em bêjin têcir bû. Ev van xebera ev ji ku anî? Me nedîtiye ku ev însanê han çûye ti mekteba, ti dibistana, ti zanîngeha. Ev însanê han ji kur ev xeber anîn kirin. Pê re pê re hat aqilê we ku wela nebê nebê ev însanê han ji çûye wê newala cina û bi cina re xeber daye. Ev însanê han ji te re bêjim yanî Ev gotin û xeberdanê han yanî ji ber xwe ve edilandiye, êdî Rebbê Alemê ji bo vê yekê misal di gelek ayeta de gote yanî ew nekê ne mecnûn e. Ev xeberê ku ez ji te re bêjim ji we re gotiye ev nekê haşa ne ku em bêjin. Gotinê wî nakê ne got ji ba xwe ve li hevdu edilandiye, ev nakê wehya îlahî ye, gotinê Rebbê wî nakê ne. Însanekî dîn nikare van kelamê han bêje. Ji xwe însanê aqilmend û şareza ku wisa em bêjin yanî li pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam hisandine, pê re pê re gotine ku ev ev gotinê han Ne gotinê însanekî de. Însanek nikare va gotinê han bêje. Ev dibe ancax ku însanekî pêxember van gotinê hanekî bêje. Îdî ji vê ayetê me çi fehm kir? Fesetubsiru ve yubsirune bi eyyikumul meftun. Yanî tê bibînî di nêz de ew jî ew ê bibînin Ka kî ji we dîn e, kî ji we mecnûn e? Êdî evan muşrikê hanekê yanî dibe gol dinyayê jî, dibe gol axretê jî bibînin. Ji xwe dinyayê jî dîtin. Rebbi alemê nîşanê wanekê da ku em bêjin pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam yanî te dît wînakê ji Mekkeyê derxistin û bi artêşeke mezin hate ez ji te re bêjim Mekkeyê Piştî wê demê êdî van însanên ku bi sala bêbextî û îftira pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam kirin, meyzandin ku yanî însanekî ku mecnûn be nikare va qas însana bide pey xwe û ez ji te re bêjim ev însanê han tev pê bawer baweriyê bîne. Êdî yanî eger hem li vê dinyayê jî hem ji li dinya dî jî ew ê bibînin ev însanê han. Êdî di dewama ayetê de Rebbê Alemê got ayeta 70 de Estaizu billah Inne rabbeke huwe a'lemu bimen dalle an sebilih ve huwe a'lemu bil muhtedîn. Ha bêguman Rebbê te dizane ew ê goriya xwe şaş kirine û dizane ew ê ku ser rêya rasterê ne, ew bi wan jî dizane. Têd malûm e Rebbê Alemê ewan însanê ku em bêjin ji riya wî derketine û bi vî şekilî riya xwe şaş kirine wan jî dizane û ewan însanê ku em bêjin hatina riya hîdayetê jî Rebbê Alemê û wan jî dizane. Yanî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam malûm e yanî divê divê riya han de gelek însana li pêşberî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam neyartî kirin û geleka jî îman Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam anîn. Îca ewan însanê ku riya qenciyê, riya sirat-ul musteqîm ku me got neqandin, Rebbê alemê qencî û lutfa xwe bi wan re kir, dinyayê jî ezîz bûn û malûm e mezan ezîztiya a mezin jî li axretê Rebbê alemê li axretê jî ê wan ezîz bike, bilind bike. Ha ewan însanê ku wiha ne, riya heqiyê dîtine, Evan însanê han ji dinyayê de ji wê rezalet û zilletê xwe xwe parêstine û li axretê jî Rebbê alemê wan heke ew ê ji ezabê em bêjin cehennemê biparêze. Îdî evan însanê ku bi vî şekilî em bêjin tercîha xwe kirine însanê eqlî selîm in, Rebbê alemê Dizane ew kî ne û ê ku neyartî jî dike wa jî dizane. Îcar Rebbê Alemê yanî wan nas dike û kî çi dike jî Rebbê Alemê ew ê mukafat û cezayê wan e ki ew ê bide. Îcar vir de jî Rebbê Alemê dîsa got Înne Rebbeke yanî Rebbê te Yanî ji pêxemberê me aleyhîselatu wesselam dibêje Rebbê te di vê ayeta han de jî di vê kelîma hanekê de jî ev îltîfateke, qedirdayîneke ji pêxemberê me aleyhîselatu wesselam re. Têr malûm e carna di zimanê me de jî em dibêjin tê carna bav ji kurê xwe kurê xwe re dibêjin bira dibê ez bavê te me law ez bavê te me ez ê wilo wilo bikim falan ya jî dibêjin apê te me ez xalê te me falan Tedî wilo yanî wek em bêjin yanî yanî bêje wek em bêjin netirse. El yanî ez ez karim vî bikim û ji te re bêjim yanî qîmet jî dewî nake dema ku vê dibêje. Îdî di vir teşbîh de xeta tune be, Rebbê alemê ji bo şerefa pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji bo teazîma wî nake dibêje Rebbê te hem Rebbê te hem xwediyê te ye hem jî ê ku te te terbiye kiriye, te mezin kiriye ew e. Malûm e. Dema ku Pêxemberê me aleyhisselam yetîm ma heta ku wefata wî jî ê ku wînakê terbiye kir, mezin kir em bêjin xweyî kir. Rebbê alemê û di bin terbiya Rebbê alemê de Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam mezin bûye. Ji xwe Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam jî di hedîseke xwe de dibêje, Dibe eddebenî Rabbî fe ehsene teedîbî. Dibe Rebbê min min terbiye kir, min bi edeb kir. Çiqas xweş min terbiye û edeb kiriye Rebbê min. Gel temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, em dîsa hatina dawiya bernameyeke xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê xwe da bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.